کوردیناسیونا کۆمالên jinê Kurdistanê kejekê êrişên nijadperestî û zayendperestiyên li hemberî siyasetmedara Kurd Leyla Zana şermezar kir û got em vê êrişa nijadî li dijî jin û gel şermezar dikin û qebûl nakin. Ev êrişek li dijî rûmeta gelê me û tevahî jinan e. Koordinasyona Komalên Jinên Kurdistanê bi daxuyaniyekê êrişên nijadperestî û zayendperestî yên li hemberî siyasetmedara Kurd Leyla Zana şermezar kir. Kejekê dazanîn ku ev êrişekî li hemberî rûmeta gelê me ye û jinan hemûyan e. Lewma xwest pêkanîna hiqûqî li dijî vê êrişkariyê bêkirin. Daxuyaniya kejekê bi vî rengî ye. Em di demekê de ne li rojhilata navîn guherînên bingehîn pêk tên. Em xwedî wê derfetê ne ku vê guhertinê li ser bingeha pêvajoya hevpar û berjewendiyên hevpariyên gelan û jinan ava bikin. Yên ku dikarin îradeya da mezrînera civakê û çêker nîşan bidin, demên herî kaotîk ve di guherînin pêşketinên mezin. Gelê Tirk û neçar hatin hiştin barê herî giraniyên rejîmên antîdemokratîk, abûriya şer, îdeolojiya netewperestî û zayendperestiyê hilgire, gelekî winda kiriye. Dijminatî, birçîbûn, xezanî, hilweşîna axlaqî û windahiya mirovahiyê ya mezin ve guheriye qedera wê. Kejekê di dewama daxuyaniya xwe de balkişan ser pêvajoya çareseriya demokratîk û wiha domand. Li aliyekî muzakere li aliyê din jî geşkirina tevgera netewperestî û nijadperestiyê gefekî mezin li pêvajoyê dixwe. Di navavan şert û mercan de ku tedbîr û nerazîbûnekî têrkernayê nîşandan partiyên nijadperestî ji xwereqadekî peyda dikin. Rêveberên şer û qirkirinê dijberiya xwe ya li pêvajoyê dijminatiya li jin û Kurdan bi rengekî xeter birêxistin dikin. Herî dawî li hemberî birêz Leyla Zana êrişekî zayendperestî ya rêxistinî hat nîşandan. Em vê dijminatiya li jinê û gel şermezar dikin û qebûl nakin. Ev yek êrişekî li dijî rûmeta gelê me û tevahî jinan e. Em bang li rêxistinên jinan û rayagiştiya demokratîk dikin ku li hemberî gef û gotinên dijminatiyê de afirînin helwesta aşîtiyê û têkoşîna demokrasiyê ya hevpar ya gelan bi pêş ve bibin.